Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kürtçe'de Allah ismi yerine Hude kelimesini, Türkçe'de de Tanrı kelimesini kullanmak caiz midir? Kardeşlerim bu sorunun cevabını ilk önce Türkçe diliyle cevap vereceğim. Sonra aynı bu video içerisinde Kürtçe diliyle de cevap vermeye çalışacağım inşallah. Kardeşlerim Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin 110. ayetinde buyuruyor ki قُلِ دُعُ اللّٰهَ اَوْ اِدْعُ الرَّحْمَنِ İster Allah deyin ister Rahman deyin. Hangisiyle Allah'a niyazda bulunursanız dua ederseniz en güzel isimler O'nundur diyor. Yani ister Allah da diyebiliriz, Allah'a Rahman da diyebiliriz. Başka bir ayette وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ biha. En güzel isimler Allah'ındır. Onlarla Allah'a dua edin. Yani en güzel isimlerden kasıt Esmaül Husna'dan yani Rahman, Rahim, Melik, Kudüs, Es-Selam, El-Mu'min, El-Muheymin, El-Aziz, El-Gaffar, Ya Settar, Ya Şafi gibi isimlerle Allah Azze ve Celle'ye dua edebiliriz. Bunları söylemek caizdir. Allah İsra suresinin 110. ayetinde diyor. Kardeşlerim Hude kelimesine veyahut da Tanrı kelimesine gelince bakın Allah Celle Celaluhu'nun ismi bu lafız özel bir isimdir. Buraya dikkat edin. Allah isminin karşılığı hiçbir dilde yoktur. Yani Allah çünkü Taha suresinde buyuruyor ki inneni enallahu la ilahe illa ena. Ben Allah'ım diyor. Benden başka ilah yoktur ve yalnızca bana ibadet edin diyor. Bakın Allah diyor ki ben Allah'ım. Allah diyor ben Allah'ım. O Allah ismi yerine birisi dese ki hocam ben farklı bir kelime kullanacağım. Allah'ın o lafza bu caiz değildir. Hocam millet bugün Hude diyor. Peki bu caiz midir? Kardeşlerim Hude kelimesi ilah ve Rab manasında Allah Celle Celaluhu'ya kullanılır. Buna dikkat edin. Biz şimdi ben bir Kürdüm. Biz Allah'a Hude diyoruz. Biz Hude derken Allah ismini kastetmiyoruz. Allah lafzını kastetmiyoruz. Yani Rab ilah manasında yine Allah kastediliyor. Bir de Kürtçe'de Hude kelimesi sadece Allah Celle Celaluhu için kullanılan bir kelimedir. Bundan dolayı bu kelimeyi söylemek caizdir. Tanrı kelimesine gelince. Kardeşlerim Tanrı kelimesi de aynı ilah Rab manasında eğer ki bir kişinin kastı yani Allah ise yine bir sıkıntı olmaz. Ancak bugün Tanrı kelimesini kardeşlerim genelde kimler kullanıyor? Türklüğü kendisine ilah edinenler, dinden uzak kimseler Tanrı kelimesini kullandıklarından dolayı bu ismi söylememek en doğrusudur. Hatta kimi hocalarımız da caiz değildir diyor. Yani Tanrı kelimesini kullanmayın. Biz Allah deriz yahut da Allah'ın Esmaül Husna'da olan isimlerini veyahut da diğer isimleriyle Allah Celle Celaluhu'ya dua edeceğiz. Onu öyle anacağız. Hude kelimesi dediğim gibi Kürtçe'de sadece Allah'a kullandığı için caizdir. Mesela biz Kürtçe'de Hude dediğimiz zaman bizim aklımıza başka ilah, Rab, tanrılar gelmiyor. Ancak Türkçe dilinde tanrı dedin mi yüzlerce tanrılar var. Yunan tanrıları var, mitolojik tanrılar var. Zeus aklımıza gelir, Artemis aklımıza gelir, Hades aklımıza gelir. Bundan dolayı bu kelimeyi kullanmak caiz değildir. Müslümanın aziz, mirov şuna lafza Allah Celle Celaluhu bêjetin Xwedê ev laf tişta hene rast e ne rast e gel xelk vê pirsa hene şmet kitin. Birayên aziz xwahên delal. Rabbê alemê Qur'anê de dibêjitin qul id'ullaha ew id'ur Rahman. Hewa bi vê bêjin Allah, hewa bi vê bêjin Rahman. Hîn kîk navî bêjîne en navê spehiyê Xwedê ne hîn welê dikarî dua bikî. Ayetek dî de dibêje welillahil esmaul husna fed'uhu biha. En navê spehiyê Xwedê Teala yani Allah Celle Celaluhu ne pê wa dibêje dua bikin Xwedê dibêjitin. Yani mesela qesta vê çi ye? Yani mirov bêje Rahman, El-Rahim, El-Melik, El-Quddus, El-Selam, El-Mu'min, El-Muheymin, Ya Settar, Ya Şafii, Ya Muiz. Mirov pê kîk nava ji bo Xwedê Teala Azze ve Celle dua bikitin eva hene caiz e. Lafza Xwedê yani em her em Kurd bêjî ya Xwedê. Xwedê negu me'na kelima lafza Allah Celle Celaluhu ye. Çünkü navê Allah navik özel e, navik xas e. Xwedê ayetê de dibêjitin İnneni anallahu la ilahe illa ana bêje ez Allahım Allah ji xeyrî min çi ilah nînetin û min îbadetî bikin. Eva Allah Celle Celaluhu dibêjitin navê min Allah e dibêjitin. Piştî Allah gu navê min Allah e hêdî êkê nika bêjitin Wallah ez ê ka navê Allah guhurim ka zimanek dîde navê Allah me'negê dî ez ê çêkim eva he ne caiz e. Seyda em bêjî Xwedê em sif bêjî Xwedê ji te razî be em navê Xwedê dibêjîne ê ne qesta me Allah e hûlê vekî hoş vê nuqta hene hebin. Xwedê me'na ilah û Rabbî em mirov bêjitin. Yani dema em bêjî Xwedê me'na Xwedê ji xwe yê xwe yê quwetlî û Xwedan û yê em bêjî ezîz e. Yani me'na Xwedê mirov ji vê qestê bêjitin caiz e. Em jî em Kurd jî em ji vê niyetê dibêjî Xwedê ji wê çendê eva hene caiz e sıkıntı nînetin. Lê mesela lafza Tanrı. Tirk mesela dibêjin Tanrı ne. Tanrı dema tu dibêjî hezar Tanrı tên bîra mirov. Mesela em bêjî Zeus tê bîra mirov, Hades tê bîra mirov, tejî ev bêjin ya mîtolojîk Tanrılar. Evên he tên bîra mirov. Lê belê Kurdî de dema em dibêjî Xwedê kî tê bîra me? Çi îlahek dî Rabbik dî tê bîra me ji xeyrê Allah Celle Celaluhu nexê. Ê nexweş wê çendê em bêjî Xwedê caiz e. Lê Xwedê jî ne ku qarşiliqa yanî hemberê lafza Allah Celle Celaluhu ye. Xwedê jî me'na îlah û Rabb lê belê qesta me Allah Celle Celaluhu ye. Ji wê çendê mirov bêjitin caiz e. Lê belê dîsa ya spihî û ya taze mirov hege bêje pê navê Allah han jî pê navê Esmaul Husneyê wî dua bikitin ev hejî spihî ye. Xwedê jî mirov wê lafzê jî bêjitin caiz e, siqintî nînitin.